الصبح الرابع عشر أو Bi rastî camiya me gelkî kem bûbû. Me lijnak çêkir, me camiya xwe nû kir. Termîmek wilo xweşik me daye înşallah û hîn jî me termîn me bidêne. Û bi rastî ev kesê ge alîkarî me kir em gelkî spasiya wan dikin. Çi kesê ê ji derve bûn, ê hevalê me bûn, nas bûn, ehl bûn, cîranê camiyê bûn. Gişa cemîa yanî gişa teberru'a kir, ê xwe da ber sîramîka, ê xwe da ber miezenê, ê xwe da ber sicada. Yanî bi şekil am me raşt barê hevdu û em spasiya wan dikin. Bi rastî me dixwest em do xilas kin, bi rastî em westiyan. Heta saet yek û nîvê bi şevê em sicade radixistin em ne leheqîn. Înşallah îro ana yê me'limê me yê sicada jî bê em ê wan jî raxînin sicadê xwe. Înşallah em ê mêja xwe yê terawîha îro me li camiya xwe yê Qasimo bikin. Em mizgînîkê din ehlê xwe yî Hara Xerbî. Pêşeroja mizgeftê em dixwazin hîn jî waciha wê ji derve paqij bikin. Em ê minarê înşallah çêkin. Em ê vê tûtiya a seqfê wêna me bixeyîrin hebkî kem bûyî me bixeyîrîn wêna jî. Tuwalêtatê me hebkî derî meriyê wana tezbîz jêr divê qufil miselen mexasilê me. Em ê giştî bi şekilkî am yanî bi giştî em ê bi xêr giştî wê jî bizebitînin. Bes rojin bê ji me re divê hebkî alîkarî jî bi rastî hîn ji me re lazim e. Em piçkî deyndar bûne bi rastî me gelek lê danî. Yanî nêzîka teqdîriyen nêzîka 50,000 dolar teqrîben lê çû û înşallah em hîn jî lê bidin em ê xweşik camiya xwe çêkin înşallah bi izna Xwedê. Kesayetê me yê ê ji derve jî şandin û ê me yê Qamişlo jî bi şeklekî baş yanî ê Qamişlo bêtir bûn ê cîranê me yê harê ehl û dost û hevalê me ê vê dekê û ê ji derve jî bi rastî teqsîr nekirin û saeta wa gişa xist. Bi rastî em ê îşev înşallah an em ê wek min ji wer got em ê ê cilka bînin wê deyne xilas kin ji me re. Hinek tezbîtatin wilo besît mane em ê wan jî xilas kin û înşallah Îşev em ê li qedra xwe li vê dekê bigirin, terawîhê xwe jî em ê li Camiya Qasimo bikin. Bi izna Xwedê em dawet dikin hemî ehlê me yê vê dekê û cîranê me yê Camiya Qasimo. Camiya me îşev êvarî înşala cahiz e û nê terawîhê xwe lê bikin.